Dem baş temaşevanên hêja, ji bernameya Qada Xweseriyê bi xelekeke nû em îro mêvanên mala we ne. Ji xwe îro me xwe berdaye qada perwerdehiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Beriya vê bi xelekên pêş de em çûbûn Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê û Sîwana Giştî ya Perwerdehiyê li vî welatê me nas kiribû. Lê belê em ê îro xwe berdin nava dibistanan û sîstema dibistanan nas bikin. Ji xwe pergala dibistanan bajar bi bajar li gor rêveberiyên dibistanan têne birêxistinkirin. Li gor wê me berê xwe daye bajarê Qamişlo ku weke nimûne em derbasî dibistanên wê bibin û pergala dibistanan li tevaya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê nas bikin. Lê belê beriya ku em derbasî nava dibistanan bibin, dosyaya ku me amade kiriye bi hev re temaşe bikin û paşê jî gera xwe di nava dibistanan de bidin destpêkirin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pergala dibistanan li gor rastî û pêdiviyên civakê hatiye birêxistinkirin. Li ser hîmên demokrasiyê û perwerdeya azad, perwerdehî li dibistanan bi rê ve diçe. Li gor wê pergala perwerdehiyê li dibistanan li ser sê qonaxan tê meşandin. Ew jî qonaxa seretayî, navîn û amadeyî. Li dibistanan her sê zimanên fermî têne dayîn, an ku zimanê kurdî, zimanê erebî û zimanê suryanî. Li gor wê xwendekar ji kîjan pêkhateyê be bi zimanê xwe yê dayîkê perwerdeyê dibîne. Her du salên destpêkê xwe rû bi zimanê dayîkê ye û ji refa sêyem û pê ve zimanê pêkhateyên din jî têne dayîn. Di encamê de xwendekar hem bi zimanê xwe yê dayîkê perwerde dibe û hem jî bi zimanên pêkhateyên din hîn dibe. Pergala dibistanan a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê encameke şoreşa nozdeh Tîrmehê ye ku ji destpêka şoreşa Rojava ve dest pê bûye û gav bi gav li gor derfet û delîveyên şoreşê li pêş ketiye. Lewre hemû mamoste û karmendên di vê biwarê de zarokên herêmê bi xwe ne. Belê temaşevanên hêja em anha li navenda Rêveberiya Dibistanan a bajarê Qamişloyê ne. Em ê li vê derê rêveberiyê bibînin, pergala giştî ya dibistanan ji wan nas bikin û ji vê derê jî berê xwe bidin nava dibistanên bajarê Qamişlo. Haydê em bi hev re derbasî navenda Rêveberiya Dibistanan a bajarê Qamişlo bibin. Mamoste merheba ji te re. Ser çavan û selam. Ji xwe berî ku em derbasî mijara xwe bin, em we nas bikin. Ji xwe hûn rêveberiya vê derê ne. Lê belê em ji bo bila temaşevan jî we nas bikin. Ji xwe bi xêr hatina we dikin destpêkê. Mamoste Azad, rêveberiya dibistana ya bajarê Qamişlo. Ji xwe hemû dibistanên bajarê Qamişlo, gundê derdora dibistanên bajarê Qamişlo wek rêveberiyê me ve girêdayîne. Hemû bo ve girêdayîne. Hemû me ve girêdayîne. Te mamoste ji xwe beriya ku em xebatê we bi xwe nas bikin, Aniha wek sîstema dibistana bi xwe di bin siya rêveberiya xweser de çawa bi rê ve diçe? Temam, ji xwe em bêjin sîstema xwendinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriya ya dibistanên Bakur û Rojhilatê Sûriya ji xwe sîstema wê nekê em bêjin her xwendekar bi zimanê xwe, bi zimanê dayikê dixwînê. Ji xwe zimanê herî tê dayîn dibistanên rêveberiya xweser ji xwe her sê zimanên sereke em bêjin zimanê kurdî, Zimanê erebî, zimanê siryanî, ji xwe her pêkhatî ew her xwendekarek bi zimanê dayikê dixwînê. Ji xwe ji bilî zimanê dayikê jî em bêjin rex de zimanê pêkhatî ew xwendekar jî dibînê. Em bêjin xwendekarekî bi zimanê dayikê zimanê kurdî dibê. Refê siya de ew zimanê pêkhatî jî em bêjin çi erebî bê çi siryanî bê zimanê dî jî dibê. Nefsê şî xwendekarê zimanê erebî jî wê zimanê siryanî jî. Yanî di vê di vê rewşê de xwendekar fêrî her sê zimana dibe. Fêrî her sê zimana dibe. Yanî ji wir heyanî bigê asa dawî her sê zimana fêr dibe. Fêr dibe a. Yanî gor me fêm kirê ji xwe her du salê destpêkê xwerû zimanê dayikê ye. Xwerû zimanê dayikê em bêjin. bêjin xwendekar refê yekê û refê duwa zimanê dayikê destpêkê fêr dibê. Refê siya û jor de rex zimanê dayikê zimanê pêkhatî jî dibînê. Mamoste zimanê biyanî jî hene wek îngilîzî wane? A ji xwe ji zimanê dayikê em bêjin zimanê pêkhatî û wekî dî jî zimanê beyanî zimanê îngilîzî jî xwendekar dibînê. Û wek xwendin, pergala xwendinê bi giştî ser çi qonaxa derbas dibe? Ji xwe her sê qonaxên dibistanê me ser sê qonaxa derbas dibin. Em bêjin qonaxa seretayî ya navîn ya amedayî ji refê yekê heta refê şeşa qonaxa seretayî, ji refê em bêjin ê hefta heta ê niha Qonaxa navîn û deh heta bekelorya qonaxa amedayî. Ji xwe xwendekar ser em bêjin dibistanên girêdayî bajarê Qamişlo 160 dibistan me ve girêdayî ye. Hejmara xwendekara ji xwe wek îsal em bêjin hejmareke gelekî zêde hebû ji ber gorî biryara Rêveberiya Xweser ya vê taliyê derket ku Em bêjin Bakur û Rojhilatên Sûrî hemû bi bê minhacê Rêveberiya Xweser werê danîn. Xwendekar bi şekil rojane tê qeydkirin, tê tecîlkirin. Heta niha hejmara xwendekara ê nû ê îsal hatiye ya 2025, 2026 xwendekar gihaya em bêjin li wek bajarê Qamişlo heta niha 8000 xwendekar xwe qeyd kiriye. Tenê di bajarê Qamişlo de? Bajarê Qamişlo tenê ser asta. Tev gundê wê yan bajarê? Tev gundê wê neke ser asta bajarê Qamişlo em bêjin ê dibistanên girêdayî bi rêveberiya dibistanê ya bajarê Qamişlo û gundê dora wê neke. Belê ji xwe ez bawer im sîstema bekalorya ya ezmûnê serbest jî heye. Ev rewşa wê çawa girêdayî wê ye û yan çawa ye? Ji xwe em bêjin ji refê yekê heta refê bekalorya dibistana xwendekarên em bêjin ê nîzamî li dibistana dixwînin. Em hin hene xwendekar em bêjin salê çûyî ji xwendinê qut bûyî ew em bêjin ji bo emrê wan e kêyî ê mezin sîstem ya xwendekar ya em bêjin ê xwendina Azad, ji xwe vinekê girêdayî bi daîra îmtîhanata dibêjin û em bêjin perwerda giştî bi ava girêdaya. Mamoste yanî ana wek wek di weda xuyakirin demek têkiliyek di qeba we û malbata de têkiliyeke xort heye nexwe. Ew têkiliyê hûn çawa meselen hûn wan dibînin yan ew têne vê derê çawa dibin? Ji xwe em bêjin wekî sal niha destpêka sala nû dest pê kiriye. Em wek Rêveberiya Dibistanê Bajarê Qamişlo wek komîteyên ku hatine avakirin li dibistana bajarê Qamişlo niha em em serdana dibistana dikin, em civîna ji malbata re çêdikin ji bo ku ew meclisa malbata xwendekara werê avakirin li hemû dibistanên bajarê Qamişlo û heta li gunda jî. Ji xwe ev meclis em bêjin ji pênc kesa heta 12 kesa pêk tê. Niha teqrîben sêrbê dibistanên bajarê Qamişlo civînê xwe hate darxistin û wek Meclisa Malbatên Xwendekara hate avakirin. Belê, jixwe sîstemeke belkî sîstemeke nû ye di vî welatî de tê meşandin. Berê tê bîra me gava dema rejîma Behsê bû me ev ev sîstemê wilo nedît. Navbera malbata û û dibistana de gelekî dûrahî hebû. Em kêfxweş bûn dema xwe da me ji xwe karê we jî pir e yanî me dît bê ew qasî çûn û hatina mamoste û malbata hebû. Eger hûn rê bidin me em ê derbasî dibistana bin îca. Spas saeta we xweş û gotî ji we re mismûh e yanî derbasî dibistana jî bibin û rewşa xwendekara jî bibînin û rewşa mamosta jî bibînin dema ser erdilwaxa. Gelek spas. Saeta we jî xweş. Sağ ol. Mamoste çawa yî? Sabe, sabe, elhamdülillah baş. Ji xwe em îro mêvanê we ne em hatine nav dibistana ji xwe. Em pêşî we nas bikin. Mamoste Hewas, Rêveberê Medresa Şehîd Omîd bijne ya Keramê kevin, navê nû Şehîd Omîd. Berê navê Keramê bû, piştî rêveberiya xweser hate guhertin. Te mamoste li vê dibistanê aniha xwendekarê çi hene yanî ev taybet kîjan qonax in? Xwendekarê me ê amadeyî ne tuma 10 û 11 û 12 ne. Erê. 10 Kurdî hene û Erebî hene û 11 jî Kurdî û Erebî ne û 12 jî 11 û Kurd û Erebî. Yani li vir hem Kurd û hem Ereb hene. Kurdî yani minhecê Kurdî ye û minhecê Erebî her du cih hene. Erê. Ev her sê ref ê esasî cem hene bi îtîbar inu medrese ya amedeyî ye ne yani evê yan xas ev 10 û 11 û 12. Erê yanî her du her du ziman li vê derê hene. Her du ziman. Bi hev re ne yan? Ne ji hev cuda ne. Ji hev cuda ne. Meselen 11 erebî heye, 11 kurdî heye, 12 kurdî heye, 12 erebî heye. Û li ji hev cuda ne. Vê derê ji hev du başqe ne yanî. Carna jî mesela dikevin nav hev de yan tişkî wilo tune sîstema Na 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 minhecî ne wek hev ew kurdî ew erebî ye. Taban ev xwendekarê me ê ku hatin taban ne hemû ereb in hinek jî kurdî jî hene û ereb ne hev du de ne minhecê erebî dibin. Minhecê îdara zatî ê erebî. Yanî kurd dikare were minhacê erebî bibe li vê derê. Yan tenê kurd divê kurdî bibe? Çilo tê ma meselen ê ku berî niha erebî xwendî, kurd wela erebî, hatî nefsa dîsa ê erebî bis minhacê me yî ê îdara zatî. Ê rêveberiya xweser. Ama wek zimanê bingehîn kurdî yan erebî? Aha belê. Mesela vêje çilo meselen kurdî ê zimanê kurdî erebî dibin beşê erebî meselen di sibûeyê de sê gotî sê wa hene û di ê ku erebî jî ew jî kurdî dibin. Erê ew zimanê pêkhate. A ê pêk a erê zimanê pêkhat ê dibin na be'l. Ez ê niha meselen mîsalekî ji werînim talibekî bekalorya erebî xilas kir û meha jî xilasî hatiya nûke ê bekalorya kurdî dibê qismê zanistiyê ilmî yanî. Min got ma çilo ne zehmet e got min perwerde min dîtin ya ewilî û diya duwa min xilas kir niha ez tê serbest im dixwazim vê cez werim ez beşê kurdî meselen kurdî bibim bi zimanê xwe ez mutabea bikim sibe musteqbel ez herma gotî Yani ev xwendekar piştî ku bakalorya jî dawî kir û peymangeh jî careke dî jî vegeriya. Dawî bêjim jî û ez wî nas im cîranê me yê di heqîqê jî gelekî min suala dipirsayî dikim dibê gelekî jî hatiye anî kurdî vejî wezî însan wezî desê mamoste çiqa însan yani însan karî hemû tiştî bike bes ku îrada wî qewîn bê karî tişkî zehmet bîne de ebeden bes xwedî îrada qewîn bê karibê êno ber xwe bidê. Mamosta ji xwe yanî xalek din jî xalek gelekî girîng e di vê derê de berê ji Navîn û pê ve ji hev cuda dikir yanî keç û xort ji hevdû cuda dikir. Ana di nav hev de ne sîstema rêveberiya xweser di nav hev de ne. Ev zehmetî derxist. Ez ê vê ji te re bêjim. Berî du sal ez vê dê bûm. Berî du sal du sal rêveberiya vê dîsê min dikir. Ez çûma min li firsan ez vegeriha me vê dê. Hingî nebû. Keç li halê xwe bûn. Medarsa me gelekî hidû hebû. Hidû hebû, docer nebû, fewdê. Piştî ku ev qerar tebiqî xort hatin, piçikî hereke. Yani tu dibê xort bêtir qerbalixê dikin. Qerbalixê, keçikî qerbalixê dîsa nakin. Di xorta de, nişke di xorta de. Niha mesela cem me belkî seh 40 xort heye. Xwedê em xwişkayî çine wa. Zabara jî nikarî wa mesela zorê hem em jî lazim e hûn arî mekin, hûn xort in, em medresê bidebînin, medresa we ye, zimanê we ye. Em wilo vê siyasetê çine wa heta wilo qane dikin. Ji xwe temenê wa jî temenekî hesas e. Erê, erê ev hesas e nexebat vî fitê hada jî wilo zehmetî heye. Vê ca vê em derbas kin. Ji xwe hûn hosta ne yanî divê hûn çêkin vê meselê. Erê wilo wilo. Ketiye ser pişta me de ecbarî vê em re pê re bin, wacibê xwe rabin. Erê. Ev piştî ku xwendekarê taybet piştî ku Rejîma Be'sê çû û minhacê wan bi temamî hatin lexwekirin gor biryara rêveberiyê. Cema zehmetî çênebûn? Xwedê zehmetî çilo çêye bi wa zehmetî niha hatina gelek çêbûne. Ededê wa jimara wa gelek çêbûwa. Yanî niha di her derefê de ê diha hatina erebê mikonê erebî ne. Taban zimanê erebî ye bes tû kurd û ereb ne hevdû de ne. Ededê wa teqrîben giha şêst heftêkî. Yanî ev wextê mamoste çi Mezênî yanî hewd li heqê bidê wa. Yanî teşwîş çêdibî. Hem sekê di refê de bikin doce çêdibî. Çiqa ku eded hindik bê hejmara we hindik bê bêtir xwendekar fêm dikin bêtir mamoste jî bêtir wa dê fêm kirin. Ev zehmetî di vir de heye. Vêca em em dibêjin ew em li gorî îmkaniyatê qê wanî heta heta çêbibin lazim e ser vê nehiyê ev tenê zehmetî ye wekî dî ti zehmetî nîn. Umur maşî na, mamosteyê me wala temam teqrîben maşîn ille ya me îngilîzî ew jî çû wed'ê wê sehî çû arşîfê maye cihê van êdî temam hene multezim in mamosteyê kevin in û xweşik gotî dimeşê û bes hema ev piçikî ino hejmar gelek e hejmarî wa gelek. De baş e mamoste qewet bê ji were hûn her hebin ji xwe we dema xwe jî da me em ê her xwendekara jî bibînin di kara çawa çi bê. Em li dibistan dibistanê me ne û em dixwazin pêş xin. Û kes neqdekê li me neke, wela halo, wela halo, cara em çine refa em ji ware dibêjin, em ji ware şer dikin, medrese ne me ji yo pê ve medaris medarisê me ne. Gerek hûn xwedî lê derkevin, xwendekar em dibêjin ewa, hûn xwedî li medresê xwe derkevin ya medresa we berê me nikaribû em herfekê gotî ji xeyrî em zimanê xwe bêjin. Niha medreseyê wan gerek hûn hay jê hebin, xwendekar bin. Îro cîleke win li îtîmada me li ser we ye. Sibe hûn ê derkevin nixbe ye. Sibe hûn ê bine textor, hûn ê sibe bine bine mamosta, hûn ê sibe bine hemû tiştî hûn ê sîlam bikin. Gerek hûn xwedî lê derkevin, xwe derkevin. Înşallah yanî maşî ye, umûr maşî ne û gelekî baş e û dibistanê me dimeşin û nîzamî ne. Baş. Hêviya me jî mezin e. Hûn her hebin. Gelek spas. Berê temaşevan hêja ji xwe anha jî xwendekarek bi me re ye. Em wê nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Cînan Ebdî ye. Navê te Cînan. Cînan tu kîjan refê yî? Ez refa dosta zanistî me. Zanistî. Kurdî? Kurdî. Kurdî dixwînê. Kurdî ser te ne zehmet e? Na ne zehmet e. Tu bixwînî ne zehmet. Gava me re bixwînê ne zehmet e ne? Te ji refa yekê ve Kurdî xwendiye? Erê. Ji ber wê jî ne zehmet e. Ê xwendina te anha ji bo te zehmetî hene yan na tiştê ku hûn dibin ew dersê ku hûn dibin zehmetî tune ne? Ji xwe piçek zehmetî heye lê ema wek min gotî ger mirov bixwînê yanî ê pê ne zehmet e. Erê. Sedema ku tu hatî zanistî ne wêjeyî çi bû mesela te çi daye pêşiya xwe? Tiştê ku min daye pêşiya xwe ku ez bijîşk bixwînim. Ji bo wê jî ez hatim ilmê û yanî ilmê firek xweş e. Gite ji tê de ino hene. Bijîşkî jî jê re divê. Erê. Hêzeke mezin jê re divê. Hêzek mezin jê re divê ji bo ku tu pêgihînî. Hem anha ji bo yanî divê tu xwe bostînî Xwe gava derbasî beşa bijîşkê bû ji xwe wiya jî henek pê re nabe ne? Hêviyê te xurt e. Ya xuyayê hêviyê te xurt e. Tu bi xwe ji vê derê tu ji Qamişlo yî? Na ez ji Efrînê me. Tu ji Efrînê yî? Lê tu li Qamişlo rûniştî. Erê piştî koçberbûnê ji Şehba me hatin em hatin Efrînê me xwendinê xwe derbas kir. Te li Şehba jî xwendiye? Erê. Yanî hem li Efrînê hem li Şehba û hem li Cizîrê jî. Baş e te her sêyanê jî dîte. Baş em serkeftinê ji te re dixwazin. Bila hûn xurt bin, ji xwe hûn nifşê siberojê ne vane. Baş e û aliyê hevalê te wana ve tu tu alîkarî ware yan ew alîkar in te? Em her du bi hev re alîkar dibin. Hev re alîkar in. Hûn zehmetiya nakşê aliyê zimanê, ji xwe zimanê Cizîrê yanî ew devokiya Cizîrê û ya Efrînê hinekî zehmetî heye. Erê demê ku em hatine çikê zehmetî hebî lê ema yanî me derbas kir û em niha yanî her du bi hev re. Em zimanê her du ezên. Yanî ew jî ji te fêm dikin, tu jî ji wan fêm dikî. Baş e serkeftin bê ji bo te, bi hêviya serkeftinek mezin ji te re, te her hebê, bijî ji te re. Belê ma te cem xwendekareke din jî em wî jî nas bikin. Em te nas bikin navê te. Navê min Jiyan Hesen. Ez ji Qamişlo me dibistana Şehîd Omîd dixwînim. Refa diha. Kîjan refê? Refa diha. Refa 12? Deh. Deh. Kîjan beşê? Beşê Kurdî dixwînim. Beşê Kurdî. Zimanê Kurdî dixwînî. Xwe dibe te refa dehan de de wêjeyî û zanistî tune ne her du nav hevdu de ne. Erê nav hevdu ne wêjeyî û zanistî jî. Erê. Kurdî ji bo te ne zehmet e. Na ino zimanê xwe dixwînim ez gelekî kêfxweş im ino kêfam tê ez serbilind im ino ez zimanê xwe dixwînim. Û ji bo anha ji xwe saleke din tê derbasî refa yaza bê. Derê wêjeyî yan zanistî? Zanistî. Çima zanistî? Ino kêfam jêr tê û beşê baş jî tê de hene ino ez dixwazim bixwînim kêfam. Tu dixwazî herî bigê ku derê? Mesela piştî ku te bi dawî kir. Ino ez bibime zanîngehê dawî bikim. Ez bibime tiştek ino ez miletê xwe jî pêş bixim. Te wek armanca te çi ye? Tu dixwazî di kîjan beşa zanîngehê bixwînî? Tu her xwendekarek û armancek wiha heye ya te çi ye? Hama. Ha, herê parêzeriyê. Aya. Parêzerî. Jê hazirî. Çima dixwaze herê wê? Kêfam jê tê ino dixwazim ino dîfaa nefsa xwe bikim ê miletê xwe wajib bikim ew jê. Ê baş e, serkeftinê ji te re dixwazim. Tu li vir rehet î? A, kêfa min vekî ji vê medreseyê tê û ez hatim vê dibistanê. Tê zû ve li vê derê dixwînî? Berê ve tu Qamişlo dixwînî? Ez Qamişlo dixwînim û îsal ewel sal ez hatime vê dibistanê. De baş e, serkeftin bê ji bo te. Bi hêviya ku careke em te parêzer bibînin. Te her hebê. Spas. Belê temaşevanên hêja anha jî me berê xwe daye dibistana Şehîd Ferhan Elî a asta seretayî ji xwe li vê derê mamoste jî li cem me ye em ê bêtir derbarê asta seretayî de nas bikin mamoste dema te xweş bê em û nas bikin pêşî. Mamoste Mîdya Silêman ji medresa Ferhan Elî me. Tu li vê derê te mamosteyî. Mamoste ji xwe asta seretayî ne weke astên din e yanî hinekî ez bêjim cudabûna wan jiyan din bêtir heye. Te çawa yani tu vê rewşê çawa dibînî? Xwedê yanî karê me yê karê mamosteyê zarok in civarî dibistana me jî kê ji du beşa dest pê dike. Erê. Di beşek jê dewamê sibahayê dewam ê dijî piştî nîroyê. Em saet 11 tên heya saet sê û nîv li vê dekê ne. û tlabê me yanî şagirtê me jî ê ku piştî ji cem rejîmê jî hatin em istiqbala wan dikin rastî hejmarek gelkî zêde ye. Karê me yanî ji ber Asel vê dibistanê tenê Kurd hene yan Kurd û Ereb in? Na pêkhatê Kurd in û pêkhatê Ereb in. Her du jî her du her du pêkhat in. Ana ji xwe gotin ku sîstem yanî Her du salên destpêkê bi zimanê dayikê xwe rû ye, weke din dibe zimanê pêkhatin. Zimanê pêkhatin. Ana li me ji refê yekê heya ê şeşa heye. Her du pêkhatin. Ê Kurd jî û ê Ereb jî. Ê Ereb zimanê wan yanî pêkhatê Ereb zimanê xwe distînin û pêkhatê Kurd jî zimanê Kurdî distînin. Zehmetî çênabe di vî alî de? Ê bi Xwedê yanî carna ille tu bikin zehmetî hene bes Em pêr dimeşin yani. Bi piranî zehmetiya gon dikişin hûn wek mamoste. Taybet zarok in yanî dan û sandina bi zaroka re yanî ne weke ya mezina ye. Zehmetiya yê zêde dikişin çi ye? Ê ana mamostê me ê seretayî yanî wextê ku tên dibistanê seretayî xwe wê çaxê dema xwe hazir dikin û cibarî xwe bi zaroka re karê xwe bistînin. Yanî bar em wek wa bin. Yanî çê na mesela em meznar wek meznar bes em evana zarok in. Ew çilo bikin em ê bar derbas bin. Heya ku ew jî kê fêr dibin ziman dielimin, xwendin û nivîsandinê dielimin. Heya ku em war salê derbas dikin. Te bi xwe te kîjan materyala didin? Ê me ana ez refê dua didim. Refa di dua? Refa dua. Xwe bi giştî materyala wan hev re didin. Refê dua pêkhatî Kurd ne ya. Erê, Kurd in. E Kurd in. Ê baş e. Tu xwe ji vê derê ji Qamişlo? Ez ji Qamişlo me. Ê baş e. Ser çava. Gelek spas ji bo we. Me dema we jî bir biborîne. Ser çava bi xêrê hatin. Serkeftin. Sağ olun. Mamoste qewet bê ji te re. Sax be serçavan û bi xêr hatin. Hîç sax bê ter hebê. Ji xwe mîro hatin mêvanê dibistana we ne wek Bi xêr hatin serçavan. Ter hebê. Em we nas bikin pêşî. Xwe ez mamoste Mufîd e. Ez bi xwe ji ehlê Efrînê me. Piştî ku em Şehba koçber bûn em hatin vê derê. Ji ewil de ez mamoste zimanê Kurdî me yanî ji 2012 ve. Piştî ku em hatin vir li gorî pêwîstiya me dibistanê ez niha meddî erebî didim, erebî û elûm îctîmaîyê refa 5 û 6. Erê. Û tu bi zimanê erebî didê? Erê bi zimanê erebî. Ji ber piranî xwendekarên ku niha di refê de giş ji dibistanên nîzamê hatine. Wedî dîsa biryar hat standin ku me dibistanên ku li di hundir coxrafî rêveberiya xweser de Yê ku nîzam dixwendin tevlî sîstema me ya perwerdê bibin. Erê minhacê wan sekîn êdî wê minhacê rêveberiyê xweser bistînin. Ji ber wilo jî yanî xwendekarên ku erebî dixwînin hejmar gelek bû. Pêwîstiya dibistanê jî bi mamostiya erebî hene. Li gorî pêdiviyê niha ez erebî didim. Yanî aniha ew xwendekarê ku li wir dersê ê minhacê rejîmê dibirin aniha li vir erebî dixwînin. Erê erebî dixwînin. Bi tevî ku kurd in jî. Tevî ku kurd in ji ber çima yanî niha refa 5 û 6 in. Yanî wer pênc sala xwendekar erebî xwendibe, çar sala xwendibe, wer ji nû de were kurdî bixwîne wê ser wan zehmet be û refa çar daxîne refa yek jî çê nabe ji bo emrê wan. Ji ber wê jî yanî biryar hat standin li yanî bi erêkirina giştî ku ew ne dîsa erebî bixwînin bes mînhaca îdara zetiyê yê rêveberiyê xweser. Ev zehmetî çê nabe di vî alî de? Ji xwe zehmetî di kî calî de çêdibe, her xwendekarek ji bîakê hatiye, di muhîtekî de xwendiye, ji ber wê jî yanî perwerda ku wan standiye bi rengekî ye, yê ku em weke rêveberiyê xweser di dibistanê xwe de bi kar tînin bi rengekî din e. Ji xwe şêwazê me weke em dizanin yanî perwerda me perwerdeyekî li ser esasê ku em civakeke demokratîk û polîtîk ava bikin, perwerdeyekî wilo di dibistanê xwe de dimeşînin. Û wek em dizanin jî fikrê yê nîzam jî tenê xwendin e. Ew xwendine êdî li gorî berjewendiyê civakê be yan ne li gorî berjewendiyê civakê be ne xema wan de ye. Tenê were xwendin êdî yanî yê wan esas muhim şehade girîngiya wan ser şehadê erê şehada xwe bistînin û hew êdî şehada wan têkeve xizmeta civakê yan na ne di xema wan de ye. Yê me jî na yanî heya di alî dersdayînê de jî cudahî heye. Yê me bêhtir em di alî muşarekê de bi yên xwendekaran di hundir refê de yên wî alî de em ser disekinin ku xwendekar beşdarî waneyê bibe, mêjî wê fereh bibe, karibe rabe nêrînê xwe bide. Di alî baweriyê de li cem wî ew baweriya zêdetir xurt bibe. Ji ber timî yan me jî di dibistanê dirêcîmê de xwendiye ew hêz û bawerî di me de hatiye şikênandin. Divê em timî biryarên ku tê distandin tenê em wan biryarina bi cih bînin. Belê mamoste destê we sax be. Ji xwe karê we karekî pîroz e bi rastî. Sax be ser çavan. Em jî spasiya hatina we dikin. Ji ber yanî di demekî wisa de divê yanî di alî dibistanan de bi taybet di alî perwerdeyê de çav were vekirin. Bêhtir em girîngiyê bidinî. Taybet alî ragihandinê de ji ber yanî hinekî bêpar maye alî perwerdê de alî ragihandinê de ji ber wê jî yanî çav lê were vekirin ka çiqas xwendekar li ba me hene ji ber propagandayê ku derdikevin em dibînin li alî rêveberiyê xweser giş malbat dihecirin aliyê dîtir diçin aliyê dîtir ji bo dîsa şehadî yê nîzamê bistînin erê bes wek we dîtiye refa 5 berê ez barim sê xwendekar ya du xwendekar bûn mukewên erebî yê sala çûyî We dît îsal jî zêdetir 35 xwendekar cem me ne, heva tenê refa 5 û refa 6 jî hîn bêhtir. Û hev yani her ku diçe hejmar bêhtir dibe, teqabul zêdetir dibe. Û yani heta xwediyên tilaban jî, xwediyên xwendekaran jî teqabulî wan ji vê sîstemê re heye. Yani piştî ku dîtin perwerde ne wek ku dihate yani wisa belavkirine. Ana li gorî wan demê ku yê dihat tescîl dikir digot hûn dersa didin yani ecêb diman. Yanî li ciwayê em tên vir tenê û li bi nav e. Bi bi nav yanî em erebî didin. Bes piştî ku dîtin erebî tê dayîn, bi zimanî yanî ders tên dayîn, yanî nêrînê xwe guhertin. Baş e. Spasiya we dikin. Ser çavan. We dema xwe jî dama me dersa we jî Ser çavan xem nake. Mala we ava. Ser çavan. Ehla û sehlen mît selam. Belê temaşevan hêja ji xwe li vê derê em digihêjin dawiya gera xwe ya di nava dibistanên Qamişlo de. Ji xwe em derbasî hem rêveberiya dibistanan bûn hem jî dibistana seretayî û hem a amadeyî jî me nas kir. Li vir em xeleka xwe bi dawî dikin, xatirê xwe ji we dixwazin di nav van kulîlkên Kurdistanê yên xweşik de em xeleka xwe bi dawî dikin û ji we re dibêjin bi xatirê we her şad û bextewar bin. Belê.